Dawiya 2021 da lira Tirkiye li hember pereyê biyanî nirxê wê daketa asta herî kêm. Niha $1 li derdorê 13 û €1 jî li derdorê 15 TL'yên Tirkan e. Bi vê yekê her tişt biha bûye û krîza aborî kurtir dibe. Li Wanê rûnişvan herî zêde ji bihabûna erzaq, ceyran û mazotê bigazincin. Tiştê polmat kerî 10 milyonu ev saleke em 3 milyonu no kerî. 3 milyonu no kerî. Her tiştê bihaviye. Ez işê penîr dikem ha xwedaya sifta heynakem êvaretê sihارê vetkem êvaret çim kiriya xwe dem ne eşe ne amele ne kilo penîr hate 8 milyona ez demete tudê beya mal xeber abêjî. Tudê bê têşa malekê ya rezaletê zêdenîna. Wekî mînak beriya salekê rûnê 18 lître 130 TL bû û niha bihayê wê bûye 409 TL û kîloa nîskî jî ji 4 TL'an rabûye 18 TL'an. Dikandarê bi navê Ahmet Acar dibêje ku êdî ji ber bihabûnê çi aramî di mala wan da nemaye. Wallah xelk wê ji xwe bixmîş bûye. Xelk êdî hezûrsizlik hefta mala mirov neşêt mala xwe xwedan ker mirov bê sexiya û bû çiya. Ez êvar du nanana be mala xwe eyalê min nexwetin jiyana me boşine. Li gel krîza aborî bihayê ceyranê jî 3 qet zêde bûye. Li gor saziya îstatîstîka Yekîtiya Ewropayê niha ceyrana herî biha li Tirkiye tê bikaranîn. Valla ceyran me hadî 300 hatiye me hê 7 milyon hatiye. Yani ceyran jî em faturan em neşî bidin. Bervê gelek evî çareseriyekî biket. Yani millet mağdur e, perîşan. Her wiha daketina nirxê TL'ê li hember pereyê biyanî bû sedema bihabûna sotomeniyê jî. Lîtreya mazot û benzînê niha li derdorê 15 TL'an tê firotin. Ev yek li ser jiyana rûnişvanan bi neyênî têsîr dike. بوو me pirsgirêkê zêdetir ananî. Çünkü heke em bêjin fiyata wên hekîmtir ba lê müşterî daha zêdetir ban. Mesela me de zêde para xazanc kiriban. Hindî giran biye berî çendî ne çi kesî sal bitin ne çi kesî ereba xwe derê xwe de teşûre. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan parast bû ku krîza aborî tinê li welatê wan pêk nehatiye û niha aboriya welatê wan her tim ber bi başiyê ve diçe. Lê rûnişvan dibêjin ku heya desthilata niha ne were guhartin çi pirsgirêk çareser nabin. Seçim çêbûba veda çît ema ji vê belayê xelas bin. Ama çit bîdin ya sê cara sê dewra Cumhurbaşkanı çêbîtin ji xwe de ev halê me bîtin. Diğer parti zahmet. Em bêjin êkê başî partiyekî başî mesela bête sere belku awa be dîsahne. Hêjeyê gotinê ye ku bajarokê baz da agiriyê li hember bihabûna ceyranê xwe pêşandan pêkanîn û hejmarek bajarên din ev çalakî belav bû. Her wiha hezaran xebatkarên kompanyên navdar li bajarên Rojavayê Tirkiye ji bo zêdekirina mûçeyên xwe di nava grev û çalakiyan de ne. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.